Şêwirmendê Civata Asayişa Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî radigihîne, Herêma Kurdistanê bi hevgirtî û bi hêzeka pêtir wê rûbirûyî pêşhatan bibe. Di civîneke Balyozê Finlandê li Iraqê, Payê Vîllaynî de Mesrûr Barzanî dawî guhertinên navçeyê û pêşxistina peywendiyên her du aliyan de gotûbêj kirin. Li dûrî rewşa di nêvbera Hewlêr û Bexdayê de, Balyozê Finlandê li Bexdayê got, Peyama Ewropayê ji bo her du aliyan ew e ku hêza serbazî neyê bikaranîn û li demek nêzîk gotûbêjên rasterast di nêvbera Hewlêr û Bexdayê de dest pê bikin û li gorî destûr tev pirsgirêk werin çarekirin. Ji bal xwe jî ve Mesrûr Barzanî tekez kir ku Herêma Kurdistanê amade ye ji bo destpêkirina gotûbêjên vekirî û rasterast ji bo tev nakokî werin çareserkirin û gav ji bo bicihkirina destûrî werin avêtin. Rasa diyar kir jî ku Herêma Kurdistanê her tim rêyên serbazî û tundûtîjiyê red kirine û gotûbêj û rêyên demokrasî hilbijartine ku referandûm yek ji wan bûye. Lê cihê daxê ye ku li vê navçeyê heya niha jî ew rêyên demokrasî nahên qebûlkirin. Mesrûr Barzanî hêvî jî xwest ku civaka nêvdewletî alîkar bin ji bo pirsgirêkên navçeyê bi awayekî bingehîn werin çarekirin, heya cardin tundûtîjî dernekevin. Li dûrî hilbijartinên pêşwext û nizîkbûna hilbijartinên Iraqê jî Şêwirmendê Civata Asayişa Herêma Kurdistanê got, Herêma Kurdistanê wê bi hevgirtî û yekrêzî bimîne û bi hêzeke pêtir wê rûbirûyî pêşhatan bibe û bergirî li mafên destûriyên welatiyên Herêma Kurdistanê û navçeyên Kurdistaniyên derveyî îdareya Herêma Kurdistanê jî bike.